Gelo hetanî kengê em ê xwe xwe bixapînin? Hetanî kengê em ê bêjin ku cem me hemû tişt baş e, kêmasiyê xwe veşirin, hev re nevêjin ka çi pirs û problem, pirsgirêk di nava Êziya de heye. Dem baş, ser programa tunekirina mafê Êziya em ê îro bisekinin ser pirsgirêkekî mezin ku van demên xilaziyek bûne gelekî aktual. Taybetî em ê xeber din ji rêberên Êziya, mîrên Êziya û sultanê Êziya. Staxula li helbet sa tê gotin. Ne ji zarê min, ji zarê wan kesa kê wekî xwe eyan dikin. Bel temaşanên hêja em bêjin ku ev çend salên axiriyê me gelek cara dît, berçavê xwe jî dît ku gelek kes, şexs xwe eyan dikin wek rêberê Êzidiyan. Ji nav Êzidiya diçin, qolê xwe datînin ji ser dokumenta erza. Her wisa jî gelek ciya da ser navê mafê Êzidiyan, ser navê miletê Êzidiya xeber din û daxuyanî didin. Helbet ev kêmasî ne kîjan wekî em gerekî nava xwe de, nava Êzidiya de safî bikin. Lê pirsgirêka lapê mezin vir tê ew ka gelo çira mîrê Êzidiya dengê xwe nake û gelo kê ye mîrê Êzidiya? Belê çira ev pirsa pêş de tînin bal ku em dibînin ku rastî jî van demên xilaziyê çend kes xwe eyan kirine wek mîrê Êzidiya. Her wisa jî me dît wekî xênî mîrtiyê kesek jî xwe eyan kiriye sultanê Êzidiya. Niha em dest pê bikin ji destpêkê. Em bêjin ku textê mîrtiyê yan kursiya mîrtiyê bona me Êzidiya ew kursîkî pîroz e. Kîjan wekî bona dînê me her wisa jî erf û adetên me rabûn û rûştandina miletê me de cihê xwe yî taybet digire. Û hilbet îzna tu kesî tine ku ser wî kursiyê lîstikên qirej pêş de bîne. Em bêjin ku piştî mirina Mîr Hazim, piştî mirina Mîr Tahsîn Seîd Beg, kurê Mîr Tahsîn Hazim kursiya mîrtiyê hilgirt. Kêmasî gelek bûn, milet gazin bû. Ev pirsgirêke kîjan wekî dem wadê xwe de nehate safîkirin û îro bû meniya bêtivaqiya Êzdiya. Hetanî roja îro jî piraniya Êzdiya yan parêkî Êzdiya Hazim wek mîrê xwe qebûl nakin. Û hilbet em gerekî bêjin bona rastiye ku heqê wan jî heye û gerekî heqê wan jî neyê xwarinê û rastiyê bê gotine. Gelek manî hene ku Êzidî çira gerekî Hazim qebûl nekin wek mîrê xwe. Li piştî wira em bêjin ku qewimî derecên başqe başqe çend kesên mayîn jî pêş datin û gotin em in mîrê Êzdiya. Bi mîvanê xwe yê vê bernameyê re berêz Mîr Nayîf e. Berêz Mîr hûn bi xêr hatin bernameya me. Serçava ser sera kekê Samî, em jî xêr hatina we tên û xêr hatina qenatê we dikin gelek bi xêr serçava. Mîr Nayîf xaxa ji binemala mîra ye. Ez tê bîra min ku em me kîngê seredana Şengalê kir sala 2019 hema wî demê Mîr Nayîf ji aliyê çend şexsa hate kifşkirin wek Mîrê Êzdiya li Şengalê. Tiştekî ecev yan tiştekî nû, tiştekî teze ye, helbet em dîrokê herke lêkolîn bikin em bêjin ku wisa nehatiye kirin ku çend kes tov bin bêjin eva Mîrê me Êzdiyê Şengalê yan eva Mîrê me bes xeberê Êzdiyê Rûsyayê ye. Yan Kê ne ew kesana ku dikarin şêwr bikin kê bibe mîr, kê nebe mîr. Herge bêqerar û qanûnên êzdiyatiyê hildin, helbet çawa me destpêkê de jî got, kursiya mîrtiyê ew kursiyek kursîkî pîroz e, şirovekirina kîjan jî hûrgilî di qanûnên dînê êzdiya de, hed û sedê êzdiya de tê gotin. Û esay çênabe ku kesekî rabe bêje ez mîr im, mîrê êzdiya me û çend kes jî kêlekê bisekinin bêjin belê em lê qebûl dikin. Û ji vir absurdbûna vî pirsgirêkî nehate ser dawiya xwe. Em bêjin ku çend roj pêş de me dît li Baxdayê li Iraqê dîsa pirsgirêkê kîsa çêbû û mîrekî nû hate kifşkirin. نحن راح نشتغل رسميا ويا الدولة لأن نحن نريد يكون رسميا كل اليزيديين مع الدولة وهاي المعابد مالنا بيد الأحزاب وهاي رجع لليزيديين. Belê, eva jî mîr Salim e. Em bêjin ku çend roj pêş de li Baxdayê paytexta Iraqê de ji aliyê çend kesa ve dîsa hate kifşkirin wek mîrê Êzdiyan. Tiştekî absurd ku em ji her pirsgirêkî zêdetir şaş dimînin ka ew kê ne ew kesana ke wekî dikarin tov bin, tevdurûnin, şêwr bikin bêjin eva mîrê me yî nû ye. Yanî tiştin kîjan wekî zêde û zêde ser navê miletê Êzidî dilîzin û qîmetê miletê Êzidî ber miletên mayîn davêjin. Helbet kê ne ew kesana ku piştgiriya van kesa dikin, ku pêş de tînin dibêjin evna mîrê Êzidiyan e û ew kesana jî dikarin ser navê miletekî de daxuyaniya bidin yan erza binivîsin yan xeberdanekî pêş de bînin. Em wek dest ji xwe bernadin û mecal nadine van kesa îro roj ser hesaba miletê xwe qediyê bête firotin ji bona mesalihê xwe yê şexsî û siyasî. Em mintebihîn û mutabiîn li ser çend ehdatê yê xaricî û daxilî. Ser çiyayê Şingalê. Hêvî ji Xwedê dikin înşeallah rojê dibên pêşkeftin bitir hebê, îtîfaqî hebit. Belê, bi hesaba we em bêjin îdî sê kese ne ku xwe eyan dikin wek Mîrê Êzdiya, Mîr Hazim ku ma Lalişê, dora Lalişê rûdine, sa jî Mîr Selam ku li Baxdayê paytexta Îraqê de ne û Mîr Nayîf ku li Şingalê rûdine. Yanî sê mîr îdî çêbûn pona Êzdiya û dem gihîşt ku herwisa jî Sultanê Êzdiya hebe. Û em bêjin ku ew bi derece jî dûr neket, çend roj pêş de me dîsa dît wekî li Îraqê kombûnekî derbas bû kî derê Şêx Keleş hate qebûlkirin yan hate kifşkirin wek Sultanê Êzdiya. Em tomerî çi dibînin? Em dibînin ku gelek kesên êzîdî ji miletê êzidî, qewmiyetiyê êzidiya îro xwe eyan dikin mîrê êzidiya, rêberê êzidiya, sultanê êzidiya û pêwî yekî zêde û zêde ziyan didine hema miletê êzidî. Bal ku ew kes in dora me, miletên ku dora me ne, gelo wê çi bifikirin bona me? Hergê em di nava xwe de nikarin rêberekî xwe bibînin, hergê em di nava xwe de nikarin rêkî bona xwe bibînin û bêjin ku ev kes e rêberê miletê Êzîdî û em jî pey diçin, hetanî hetê cînarên me, kesên ku dora me ne tu cara wê qîmetê nedin yan jî mafê wê mafê me wê neparêzin. Balkû em xwe xwe, pê destê xwe mafê xwe binpê dikin. Û tu jî hatî wekû siltan te xwe diyar kirî. Yanî ev ev yek nabînê ku Dibiya ji hev vebûna milet yanî wextê ku gelek kes xwe bibînin bijîn em tenê em in yanî kesek ji we yekî qebûl nake yanî ez ji vî alî de tu nabînî ku milet şaş dimînê. Ev xwe navê mîrîtiyê navekî gelekî mezin e. Lê gerekî ne bes tenê nav be. Gerekî îro em karê wan dikin. Heke ana bijim wek nav mîr xwe dane ser xwe yan jî hatine qebûlkirinê yan dane ser xwe ew nav, ya me em karê wan dikin. Belê. Karê ew gere pê ve rabûn em wî karî bikin. Belê temaşanan hêja. Serxitme em dixwazin ser pirsekî jî bala xwe danin. Ku herge 200 merî, sed merî yan 50 merî komî cîkî dibin, ew nayê mesele wî yekî ku ew 50 merî yan sed merî dikarin şêr bikin kê ye rêberê Êzdiya, kê ye padşê Êzdiya, kê ye mîrê Êzdiya yan jî pirsên mayîn. Ew pirsgirêk in kîjan wekî sedan, hezaran salan di qanûn û qerarên Êzdiya de, hed û sedê Êzdiya de hatiye mijarekirin û hatiye çêkirin. Û îro hilbet kêmasî ku hene hima tevgirêdayî kursên pîroz, kursiya mîrtiyê yan kursiyên mayîn ku di nava qanûn qerarê Êzdiya de hene, em gerekî bisekinin ser wî pirsî ku ew kêmasî bêne rastkirin. Ku ew kes in kê ne hêjane bibin mîrê Êzdiya bira nebin mîrê Êzdiya. Lew nayê wî maniyê ku gerekî 200 merî kom bin û bêjin em qebûl nakin filan kes bibe mîrê Êzdiya, em dixwazin wekî kurapê me bibe mîrê Êzdiya. Bê wî meselê em jî dikarin li vir Rûsyayê tov bin 200 meriv tov bin bêjin weksan e em jî dikarin pê van 200 meriva kifş kin ku kesekî me jî bibe nizam padşê Êzdiya. Herge sultan heye mîr heye bira padşa jî hebe. Yanî ev tiştên pêkentî ne pê çi jî em îro qîmetê xwe ber cimata mayîn dabêjin. Bimînin xêr û xweşê de û hilbet pirsgirêkê niha dûr bimînin.